Çeklîn dema we xweş be. Îro daxuyaniyek ji hêla Meclisa her du taxan ve hat dayîn behsa tevgerên leşkerî yên gumanbar dikin. Behsa çi tevgeran dikin, kî van tevgeran dike û rewşa li hundirê her du taxan bi çi awayî ye piştî wergirtina agahiyan ku dorpêç êdî li ser wan hatiye sepandin. Belê Alan şeva te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe em dikarin bêjin ku derbarê rewşa dawî ya her du taxan him jî liv û tevgerên li derdora her du taxan ji xwe îro Meclîsa Giştî ya her du taxan bi daxuyaniyek da him jî bi beşdarbûna hemû gelên ku li vê derê jiyan dikin îro ev daxuyanî hat dayîn. Bi rastî ger em behsê bikin herî dawî jî em bêjin ku ji aliyê bendên kontrolê yên hêzên hikûmeta veguhêz ku rê nadin ku sûtemenî ev zêdetirî hefteyekê ku sûtemenî derbasî her du taxan be em dikarin bêjin ku dorpêçek li derdora taxê jî heye ne ku tune ye him jî nahêlin ku madayên bingehîn jî derbasî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bin. Ji xwe berî jî me behsê kirê ku Tevgerên balafirê dirûn hîne jî li ser taxê heye. Liv û tevgerên çekdarên ku girêdayî hikûmeta veguhêz hîne jî li derdora taxên jî heye. Lê bi rastî ku xwestin bi taybetî îro ku beriya vê daxuyaniyê ku îro hatiye dayîn bang li hikûmeta veguhêz kirin ku xwedî li peymanê ku di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin ku xwedî lê derkeve û tu carî ev peyman neyê binpêkirin. Niha jî bi me re ye Mistefa Îbrahîm ew jî endamê Meclîsa Giştî. Zêdetir em ê him naverokên daxuyaniyê him jî peyamên wan daxwaza wan ji ku vê daxuyaniyê ku danê ew çi dixwazin bigihînin hikûmeta veguhêz em ê ji wî bipirsin. Heval Mistefa Kerem bike vê derê. Dem baş te re. Heval Mistefa em dixwazin vê yekê bi taybet ji te bipirsin. Hûn weke Meclîsê Taxên Şêx Mexsûd him jî gelên ku li vê derê jiyan dikin biriya vê daxuyanî hûn dixwazin çi peyamê bigihînin hikûmeta veguhêz bi taybetî jî ev çekdarên ku girêdayî wê? Bi rastî di vê dawiyê piştî hevpeyman Îtîfaqa Yekî Nîsanê di navbera rêveberiya sivîl, Meclîsa Sivîl ya her du taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd tev bi bi hikûmeta demkî ya Helebê re hat îmzekirin. Her kesî tişkî erênî dît, tişkî baş bû erênî bû. Ji aliyê hemî gela ve erênî hat dîndin, hat dîtin. Lê hema li vê dawiyê me dî ê ku dixwazin hev peymana nere serî gelek Ji bo wê kar dikin, gerek ser wê dixebitin. Tedaxulên xaricî ên wek dewleta Tirkiye dîrek me li ber çava tesîr dike li ser biryare. Ev peymana hêdî hêdî şûnê ku demeke ji yekî Nîsanê de heta niha gav bivêtina lê em dibînin pir giran dimeşe û ev peymana bendên wê bi cih netin. Yek ji wan Me dî li vê dawiyê liv û tevgerek leşkerî ye derdûr û taxe. Dixwazin ku teng bikin yan dûrpêç bikin taxe. Ji bo astengî bi sedhezarê însan vir de jiyan dike. Madên setemeniyê derbas dibin ji alî fesayîlên girêdayî ecîndê derve. Em ver dibin fesayîl ê ku ne ê ku nikan pê tehekum kin hikûmeta demkî. Ev fesayîlna ê ku ê ku heta niha Ji bo aştiya Sûriyê xera kirine ê ku bûne bûne sebebê qetilama û mecazira li cihên din li Sûriyê wek Swêda wek wek Sahil tevcîrên kenîse de ew hêzên ku girêdayî derve niha dixwazin derdorî Şêx Mesûd Eşrefê tiştine bikin yanê xuya li ber çav e em Me daxuyanî da ji bo raya giştî, hikûmeta veguhêz, hikûmeta demkî ya muqet got va ev peymana nere serî, alozîk bi derê ti fêde kesiyê tê tune be, kesî jê serkeftî bi derê tune be. Ji ber wê ji bo Ji bo pêşerojê miletî Sûriyê aştiyê navxweyî em bang dikin ku pişê va îtîfaqê rê vekin û rê nedin kesên ecîndên derve ku li ser vê peymanê tesîr bike û binpê bike. Em vê dibin. Belê gelek gelek spas saeta xweş be. Belê Alan ji xwe bi vî awayî bû armanc ji vê daxuyanê ku xwestin ku peyamekê bangawazî ku li hikûmeta veguhêz kirin him jî ji rayê giştî re ku. tu êrîş li ser taxê nayê him jî bendên peymanê ku neyên binpêkirin. Ez dikarim bêjim ku rewşa her du taxan bi giştî di vê demê niha de bi vî awayî bû. Her wiha jî gelên li vê derê jî ku li bendê ne ku hikûmeta veguhêz gavekê bavêje ku êdî rê bide ku sûtemenî jî bi taybetî di werza zivistanê li pêşiya me ye ku di vê demê dawî de jî ku rê bidin ku sûtemenî jî derbasî taxê bibe. Nûçegihana me Çeklîn Brîmo gelekî spas ji Şêx Meqsûdê te agahî û rewşa dawiyê ya taxan bi me re bi par ve kir.